Ev nameyên xelatgiran di gelek rojname, kovar û malperên nûçeyan de hatin dîtin. Yek ji wan rojnameyan rojnameya Tagel Spiegel bû. Rojnameyê bir ser navê 70 xelatgirên nobetê bang li Erdogan kirin ji bo muzakereya têkildarî doza Kurd bi Abdullah Öcalan re bike weşand. Her wiha di nûçeyê de daxwaza xelatgirên Nobelê ya ji bo bidawîkirina tecrîdê û azadiya Rêber Apo jî tê kirin. Malpera nûçeyên anarşîst a bi gelek zimanan weşanê dike jî ev banga xelatgirên Nobelê dît. Malperê bi 10 zimanên cuda nameyên 69 xelatgirên Nobelê û daxwazên wan ji bo şopînerên xwe weşandin. Malpera nûçeyan a El Mercurio Digital a li Spanyayê weşanê dike bi berfireh cih da banga xelatgirên Nobelê. Rojnameya Lavoro e Salute ya Îtalya jî hem banga xelatgiran dît û hem jî cih da hevpeyvîna parêzera Rêber Apo Raziye Öztürk. Li bajarokê Şêran a Kantona Efrînê xwendina parêznemeyên Rêber Abdullah Öcalan û nîqaşên li ser wan ku nêzî salekê beriya niha hatibûn destpêkirin berdewam dikin. Komên xwendina parêznameyan gotin em ji xew şiyar bûn. هي بناء على ايديولوجيات القوميه التقليديه خاضعه لوضع Kesaletên Kurd bi fikrê seroketî perwerde bûne. Heger bi fikrê seroketî ji perwerde bûbin, dêmegî şagirtên seroketî ne. Ji bo vê ti carî teslîmkarî qebûl nakin, dijmin çi dike? Tecrîdê li ser seroketî giran dike. Dixwaze vîna gelê Kurd, îrada gelê Kurd ku di hundir Îmraliyê de li ber xwe dide, wê derê de tune bikin, gelê Kurd bihilîne. Ti agahî jê tune ne. Ew tirsin ku derkevin hîn millet pêş keve, zane bibe ewana wan tecrîd ser Serok Apo kirine berna. Gelê Kurd em ê wê dîwarê Îmralê em ê rakin, em ê em ê serokê xwe azad bikin. Tecrîdê li ser Serok Apo 4 salin bêdeng û bê agahî û dewletî nav netewî gişkî ji me re bêdeng in û dibên me tune kin û vacê dûre dûre emrê wan e û em her tam jî li ser piyan e em serokê xwe ji tecrîdê derxînin agahiyekî jê bîsin çim çûk bi çim mezin ji kalê 70 salî de zarokê 7 salî heta kalê 70 salî em dixwazin serokê me azad be û taybet jî bi destê Em Kurdê Rojava bilexes em raketî bûn sala 2012 da em ji xew rabûn. Fikrê seroketî hîşt em ji xew rabin. Em ji xew rabin ti carî em vê fikrê bernadin ku em ilem serkevin. Vê fikrê dike nake nikan helweşîne. Helfî NATO jî ji vê re dibe yek dest piştê dixîne û wî dişîne kê derê bê dixwaze û nikane û nikane. Çira me dest daye hev dê û yek dest bi hev dê ti carî kes bi wan nikane. Di çalakiyên HRE'yê de du çete hatin kuştin. Hêzên Rizgariya Efrînê HRE di 23 û 24 Tîrmehê de çalakî li dijî çeteyên artêşa Tirk a dagirker li dar xistin. HRE'yê derbarê van çalakiyan de bi daxuyaniyekê ev agahî parve kirin. Çalakiyên hêzên me li dijî êrişên dewleta Tirk a dagirker û komên çeteyên girêdayî wê didomin. 23 Tîrmehê li taxa Marê di çalakiya sekvanî de çeteyek hat kuştin. Dîsa di heman rojê de li xeta Şêrawa di çalakiyên taybet a hêzên me de çar çete birîndar bûn. 24 Tîrmehê li xeta Ezazê di çalakiya sekvanî de çeteyek hat kuştin. Berpirsê Foruma Tevgera Goran ya Helebceyê Nîzar Mehmûd got, Hatina artêşa Tirk senaryoyek desthilatdariyê ya ji bo paşxistina hilbijartinên herêmê ye. ئەوە عیلاقەی بەو حیزبانەی دەسەڵاتەوە هەیە، ئەوان نەتوانن دوای بخەن بۆ ئەو کاتانەی کە خۆیان ئەیانەوێ یان لەبارە بۆ خۆیان. دیارە ئەوەیش یانی گومانێکی زۆر ئەخاتە سەر پرۆسەی سیاسی لە کوردستانە و خراپە تەبعەن ئەوە نەک لەلایەن عێراق و لەلایەن دنیاوە گومانەکەوێتە سەر قەوارەکە و قەوارەکە بێ هەیبەترەکات. بەرژەوەندی هێنانی هێنانی سوپای داگیرکەر نییە، سوپای داگیرکەر خۆی یەت. لەبەر شپرزەیی حاڵی کوردستان ئێران بێ بە ئارەزوی خۆی ئەتوانێت لەم زۆنە تەعامول بکا بە پێی بەرژەوەندیەکانی خۆی، تورکیەش بە هەمان شێوە لە زۆنی زەردە. قەناعەتم وایە گەر کورد یەعنی پشت لە بەرژەوەندی حیزبی نەکات و ڕووبەڕووی بەرژەوەندی گەل نەڕوا، ئەمەیش کە هەمانە لە دەستی. ئەرێ هەڵبژاردن پەیوەندی بە بەرژەوەندی دوو حیزبی دەسەڵاتدارەوە هەیە. ئەمان قەناعەتیان وایە تا داهاتووی خۆیان مسەوگەر نەکەن. Li Parîsê ji bo sê gerîlayên YRK'ê merasîma bîranînê. Sê gerîlayên YRK'ê di êrişa hewayî ya dewleta Tirk a dagirker de şehîd bûbûn. Li Fransa Parîsê li banliyoya Villers-la-Belle ji bo şervanên YRK'ê Cengawer Mikaîl Hîdayet Resûlî, Andok Torildan Omer Firat û Raman Rênas Îrfan Zendî ên ku çardehî Tîrmehê li Pençewînê di êrişa hewayî ya dewleta Tirk a dagirker de şehîd bûn merasîma bîranînê hat lidarxistin. Bîranîn li Navenda Civaka Kurd a Demokratîk Villers-la-Belle hate lidarxistin û gelek Kurdistanî beşdarî bîranînê bûn. Di bîranînê de pratîkên tekoşîna gerîlayên şehîd û jiyana wan hate vegotin û soz hate dayîn ku tekoşîna wan were domandin. Kongreya Star li dijî biryara darvekirinê ya derbarê rojnamevana Kurd Peşxan Ezîzî û aktîvîst Şerîfe Muhamedî hate dayîn daxuyanî da û got, Em ê li dijî her sûcên li ser jinê rabin û em ê tekoşîna xwe bilindtir bikin. Ji bo raya giştî û gelê me yê welatparêz, li Bakur Rojhilatê Sûriyê şoreşa gelan ku bi pêşengtiya jin hate destpêkirin, ev şoreş ji bo şoreşa mirovahiyê ye. Bi felsefeya Rêberê Mirovahiyê Rêber Apo înşaya demokratîk da avakirin û hemû gelên li herêmê xwe di nava pergala netewa demokratîk de dîtin. Banga me ji bo hemû jinên cîhanê û gelên azadîxwaz, Beramberî hişmendiya mêr-dewlet xwedî li tekoşîna jinan derbikevin. Pêşberî hemû dinyayê her roj jin têne qetilkirin, têne tecawizkirin. Em jî weke jin pêşengtiya wê yekê dikin. Heta dawî hemberî her cureyê zordestiya mêr-dewlet em ê tekoşîna xwe bilind bikin û berfereh bikine. Em dibêjin dem dema xwedî li derketina tekoşîna azadiya jin û azadiya civakê û parastina xwezayê û mirovahiyê ye. Ji qetilkirina jinan re na, ji talankirina xwezayê re na, ji darvekirina jinan re na. Jin Jiyan Azadî, Kongra Stara Kantona Firatê. Jin Jiyan Azadî! Jin Jiyan Azadî! Jin Jiyan Azadî! Li Bursayê mîlîsên HBDH'ê agir berdan kargehan. Mîlîsên Canfeda Soro yên HBDH'ê têkildarê çalakiya ku li Bursayê pêk anîn daxuyaniyek nivîskî weşandin. Di daxuyaniya HBDH'ê de ev agahî hatin dayîn. Mîlîsên Canfeda Soro yên HBDH'ê di 23 Tîrmehê de saet derdora nehan kargeha hilbirîna kaxizê, tesîsa nûkirinê û kargeha tekstîlê ya li taxa Mehmet Çelebî ya navçeya Yildirim a Bursayê bi çalakiya sabotajê ya hemwext hatin hedefgirtin. Di çalakiya bersivdayînê ya serketî ya li dijî operasyonên dagirkeriyê yên li Başûrê Kurdistanê dewam dikin de, Her sê kargeh bi temamî şewitîn û zirareke mezin a madî pêk hat. Yekîneya ku çalakî pêk anî bi awayekî ewle xwe guhand qadên xwe. Hevserokê TUAD-FED'ê Kerem Canpolat got, Girtiyên nexweş terkî mirinê tên kirin. Tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan bandorê tenê li ser girtîgehan nake, bûye krîzek ku bandorê li tevahiya civakê dike. Li girtîgehên Kurdistan û Tirkiyê şert û mercên girtiyan her ku diçe girantir dibe û bi taybetî şert û mercên jiyanê yên girtiyên nexweş zehmet dibe. Hevserokê TUAD-FED'ê Kerem Can Polat li ser rewşa girtiyên nexweş, binpêkirina mafan ên li girtîgehan û bandorên kûrkirina tecrîdê ji ANF'ê re nirxand. Kerem Can Polat diyar kir ku tecrîda li ser Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan li welêt dibe sedema ku roj bi roj rageşî û kaos zêde bibe û got, Şert û mercên dibe sedema tecrîdê hemû gelên welêt eleqedar dike. Eger ev pirsgirêk were çareserkirin li Tirkiyê asayîbûnek çêdibe. Budçeya ku ji bo şer tê xerckirin ji bo berjewendiyên gel were xerckirin wê ev krîz jî ji holê rabin. Lê kûrkirina tecrîd û girtina deriyên demokratîk rê li ber nerazîbûna krîzan vedike. Em bandorên neyînî yên tecrîdê dikarin li gel girtîgehan bibînin. Can Polat anî ziman ku li girtîgehan zext li girtiyên di çalakiyên greva birçîbûnê de ne têne kirin û wiha got, Ev jî ji ber hiqûqa dijminatiyê ya li ser Kurdan e. Gelek pêkanînên weke dermannekirina girtiyên nexweş, sirgûnkirina girtiyan li ciyên ji malbatên wan dûr mijara gotinê ne. Li hemberî berxwedana girtiyan a li dijî tecrîdê û çalakiyên wan ên bi daxwaza bidawîkirina tecrîdê, rêveberiyên girtîgehan û hikûmetê pergala hiqûqa dijminatiyê dixe dewrê. Polîtîkaya tolhildanê tê meşandin. Em bi taybetî vê li ser girtiyê nexweş bi zelalî dibînin. Mixabin em dibin şahîd ku girtî jiyana xwe ji dest didin. Ti daxwazên ji bo berdana girtiyên nexweş nayên bi cihê anîn û li girtîgehan terkî mirinê tên kirin. Ev pêkanîn hemû nîşan didin ku hiqûqa li Tirkiyê di çi astê de ye. Can Polat anî ziman ku divê em çalakiyên girtiyan ên girtîgehan weke rexneyekê li ser civakê bibînin û got, Pirsgirêka me ye ku em nikarin pirsgirêkên girtiyan li girtîgehan bi têrkerî ragihînin. Di vî warî de hemû beşên civakê xwedî erk û berpirsyariyeke mezin in. Girtiyên nexweş nayên tedawîkirin. Yek ji wan girtiyê bi navê Davetî Tan e. Tan gelek nexweşiyan dijî. Hişê xwe winda dike û gelek kîloyan dide. Lê ji ber sexwî nexweşxaneyê nayê kirin, nexweşiyên wî nayên tespîtkirin. Keça wî Evîn Tan têkildarî rewşa bavê xwe ev tişt anî ziman, Bavê min 62 salî ye û gelek nexweşiyê wî hene. Tevî bijîşkê girtîgehê wî sexwî nexweşxaneyê dike jî rêvebiriya girtîgehê wî naşînin nexweşxaneyê. Divê Wezareta Tenduristiyê ji bo dermankirina girtiyên nexweş gavan bavêje. Evîn Tan di dawiya axaftina xwe de bang li malbatên girtiyan jî dike ku bikevin nava tevgerê. Kedkarê Grup Yorum Vedat Dogan ji bo protestokirina şert û mercên tecrîda li girtîgeha Tîpa Y a Kirşehîrê 116 roj in di greva birçîbûnê de ye. Kedkarê Grup Yorum Vedat Dogan piştî êrişa Çaglayan a şeşê Sibatê hate binçavkirin û bi rengekî bêhiqûqî hate girtin. Dogan sirgûnî Girtîgeha Ewlekariya Bilind a Kirşehîr a Girtîgeha Marmarayê hate kirin. Dogan li vir ji bo bo protestokirina tecrîda ku li girtiyên siyasî tê ferzkirin dest bi greva birçîbûnê kir. Dogan ji bo sewqî nexweşaneyeke li nêzî malbata xwe bê kirin 116 roj in di greva birçîbûnê de ye. Dayika Vedat Dogan, Sara Dogan ji ANF'ê re axivî û diyar kir ku kurê wê divê vîtamîna B bistîne lê dozaja wê ji aliyê bijîşk ve hate astengkirin û got, Ji ber vê yekê rewşa tendirustiya wî her diçe xerabtir dibe. Sara Dogan banga hestiyariyê li raya giştî kir. Cîwanekî din di çemê Firatê de xeniqî. Cîwanê bi navê Ehmed Îzetê 26 salî ji gundê Helincê yê Kobanê doh dema di çemê Firatê de avjenî dikir xeniqî. Du birayên Ehmed bi navên Welat Îzet û Mehmûd Îzet di nava refên gerîla û hêzên erka xweparastinê de şehîd bûne. Hevalên Ehmed û endamên hêza asayîşê di saetên derengiyê şevê de cenaze ji çem derxistin û birin malbata wî. Ji destpêka vê havînê ve li kantona Firatê şeş kes di avê de xeniqîne. Çeteyên dewleta Tirk a dagirker hatin têkbirin. Navenda Ragihandinê ya Meclîsa Leşkerî ya Minbicê bi daxuyaniyekê ragihand ku hewldana çeteyan a ketina sê gundên kantonê têk birine. Di daxuyaniya navendê de hate gotin, çeteyên dewleta Tirk a dagirker berbanga îro hewl da bikevin gundê El Cereb, Ereb Hesen û Mehsenlî yên li bakurê rojavayê kantona Minbicê. Şervanên Meclîsa Leşkerî ya Minbicê tevgera çeteyan şopand û şer derket. Di encamê de kuştî û birindarê çeteyan çêbûn. MîTê komeke cîwanên Sûriyeyî birin girtîgehên Tirkiyê. Navenda Belgekirina Binpêkirinan ragihand ku îstixbarata dewleta Tirk a dagirker MîTê komek cîwanên Sûriyeyî yên ku tevlî xwepêşandanên li dijî dewleta Tirk a dagirker ên li herêma dagirkirî bûne revandin û birine girtîgehên li Tirkiyê. Li gorî navendê beşa yekemîn ji 12 Sûriyeyiyan pêk tê ku vê sibê bi wesayîtên leşkerî û di bin çavdêriya çeteyên Artêşa Vatanî de derbasî Tirkiyê kirine. Navendê da zanîn ku malbatên cîwanan ji bo aqûbeta zarokên xwe bifikarin ji ber ku bi xiyaneta li ala Tirkiyê hatine tawanbarkirin. Li gorî navendê di dîmenên cîwanan ên hatine parvekirin de diyar dibe ku îstîxbarata dewleta Tirk îşkenceyê li cîwanan dike da ku lêborînê bixwazin û bibêjin em poşman in. Guhdarên hêja me nûçeyên dawî pêşkêş kirin. Dem baş.